Diya Raman bi wêneya kurê xwe yê êsîr bi şewat dinere li benda agahiyekê li ser çarenûsa wî ye. Di destpêka şerê ku di navbera HSD û hikûmeta Sûriya veguhêz de dest pê kiribû, Ramanê 21 salî li Dêr Hafirê hatibû girtin. Eyn di 17 meha yekê di wilo bar çêbû. Piştî wêna fetrakê baş te dê deng ji va zaroka nehat, em nemazan bê ev zarokê me bi ku çûn, li ku man, çi bar çêbû. Heya me nas kir ino wela esîr in, vîdeo hatê wa derketin. Vîdya wa derket, me lawkê xwe tê dîgvayî sehibin, ew esîr kirine, ew birin. Piştî wêna te dî ca ji me re gon hero digon îro û îro û îro û îro ê ka taliya îro nehat. Di Qamişlo de jî sedan kes ji malbatên êsîrên Hêzên Sûriya Demokratîk civiyan da ku daxwaza eşkerekirina çarenûsa zarokên xwe bikin. Ew dibêjin ku ji sê mehan ve li benda agahiyên fermî ne û daxwaz dikin ku doseya êsîran bi lez were çareserkirin. Hin parêzer û çavdêr diyar dikin ku li gorî zagonên navdewletî divê rewşa êsîran were eşkerekirin. Niha ev derengxistina teslîma kesên dîlgirtî li cem rêveberiya Şamê binpêkirinê di derheqê mafê wan de û mafê ehlê wan û civaka wan de. Ji ber ku çi binpêkirina derheqê wan de çêdibe li gorî zagonê binpêkirineke ji hevpeymanên Cinêvê yê girêdayî mafê kesên girtî di girtîgehê de taybet mafê kesên dîlên şer ev ya dibe yek ji sûcên şer. Doseya êsîran yek ji girîngtirîn xalên peyama ku di 29 Çile de di navbera HSD û hikûmeta Sûriya veguhêz de hatibû îmzekirin. Fermandarê Giştî yê HSD'ê Mezlûm Ebdê di meha Adarê de ragihandibû ku nêzî 1070 kesî hem leşker hem jî sivîl li cem hikûmeta Sûriyê hatine girtin. Ji wê demê ve heta niha sê pêvajoyên guhertina êsîran hatine kirin ku di mezintirîna wan de di şeva beriya Newrozê de nêzî 300 êsîrê hatine berdan. Bi giştî li gorî agahiyên herêmî zêdetirî 400 êsîrê heta niha hatine berdan. Ji aliyê xwe ve şêwermendê Rêveberiya Xweser got ku danûstandinê derbarê doseya êsîran berdewam in, lê hikûmeta Sûriyê gelek sozên xwe bi cî nayne. Hinek kes şexs hene dixwazin ji bo siyasetê xwe bide şixulandin. Feqet yê me wekî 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 mebde em ê va êsîra ji bo wê tekoşînê bikene ku em berdin. Û niha vê heftî de belkî jî hinek bên berdan. Gorî sozê we ve teyî soz didin û sozê xwe pêk nayînin. Gorî sozê we gereke vê heftiyê hinek êsîr bên berdan û em ê jî ser melefê êsîra bisekin. Piştî derbasbûna du mehan li ser peymanê, Diya Raman û malbatên êsîran xala herî sereke ji wan re naskirina agahiyên li ser zarokê wan e. Bes kezeba me şewitî em nema karin, wele em dîn bûne bi şer'at kevin. Ne roja me roj e, ne şeva me şev e. De dengê me bikin, de rabin, de zarokê me bînin. Bi berdewamiya danûstandinê li ser doseya êsîran gelek malbat û di nav wan de Diya Raman li vir hêvîdar in ku navê zarokê wan di nav pêvajoya berdanê pêşerojê de jî werin cihkirin. Emced Kurdo, Dengê Amerîka, Qamişlo.